E. Şaxên modernîteya demokratîk. Me di analîza xwe de bi awayekî berfireh şaristanî û modernîte rexne kir. Tevî vê, me şaristaniya demokratîk bi dîroka pêşketina şaristaniyê re di zik hev de û bi beşên hêmanê wê yên sereke yên cûr bi cûr tarîf kir û ez yeqîn dikim ku analîza bi vî awayî mijar têra xwe zelal kiriye. Ya ez ê li vir hewl bidim bikim ew e, mijarê bi şaxên wê yên sereke û bi awayekî yekpare bêtir berbiçav û diyar bikim. Eger mirov ji jor ve li modernîteya demokratîk binêre, gelo dikare şax û hêmanê wê yên sereke çawa pêşkêş bike? Ez ê bersiva vê pirsê bidim. Di bingehê xebatên me yên zanistî de divê hin hewldanên me hebin. Divê em têgihîştina modernîteyê ya yekperest bişkînin û hebûnên mezin ên civaka dîrokî yên modernîteyê ser wan girtine berbiçav û diyar bikin. Dîroka şaristaniyê mîna bîrekê ye ku binê wê xuya nake, tu çiqasî dadikeve nagihîje binê wê. Em çiqasî hewl bidin rohnî jî bikin, yekser dîsa kunên din ên tarî diyar dibin. Bîr û hafizeya civakî ya bi hezarê salan di bin bombebarana îdeolojîk a yekdestdaran de, bê guman mirov dikare texmîn bike ku wê mîna kulora li hev badayî ya mejî li hev bigere û bikeve ser hev, wê dirûvekî diyardeya jê re binbîr tê gotin weke hafizeya civakî ya hezar caran bi şêweyekî dehlîzan li hev badayî pêk bê. Dîsa jî divê mirov ji ya xwe neyê xwarê û zivêr nebe. Ti pirsgirêka civakî heta têra xwe neyê zelalkirin çareser nabe. Çawa ku mirovekî teşxîsa wî rast nehatibe kirin, organê wî jî rast nayê dermankirin. Bi awayekî mîna vê, pirsgirêkên civakî jî rast neyên analîzkirin û çareserkirin ji holê ranabin. Ji bo lome ji min neyên kirin ez tim û tim hewcedarî bi dubarekirinê dibînim. Eger zanista civakî yan jî disiplîna zanisteke din a bi armancên bi îdia yên weke wê serketî bûbûya, mirovatî ev 400 salên dawî bi şerên ev çend xeternak, qirkirin û kokqelandina civakan, bi dewlemendî û xizantiya navbera wan gelekî vebûyî, bi bêkarî û koçberî, bi rizîna çandî û bêexlaqiyê, bi yekdestdariyê mîna dêwan mezinbûyî û bi qasî ku bibin hîç ferdên piçûkxistî, bi talan û hilweşînên hawîrdorê yên mehşerê tînin bîra mirova îro neketibûya vê rewşê. Sîstema şaristaniya dinyayê 5000 sal e ku bi navê çareyê giraniya xwe di ser tevahiya amûrên çandê yên madî û manewî lê wer xuya dike ku ew qedandine. Bi amûra şer êdî devereke were fethkirin û ji nû ve were zevtkirin nîne. Eger were gotin heye jî zirara wê ji kara wê qat bi qat zêdetir e. Yên ji amûra bi navê bajarmayî bajarên bêbajar in ku qaşo hew dan çareser bikin, lê di dawiyê de mîna kanserê mezin bûn û civakeke gund û cotkariyê ya mehkûmî xizanî û tunebûnê kirin. Ji amûra bi navê ekonomiyê ya xwe pê ve girêdayî yên li dawiyê mayî yekdestdariyên global in ku bi rêbazên li derveyî exlaq ên mîna bidestxistina pereyan bi pere werimîne û bi milyonan bêkar û xizan in ku her sal hejmara wan zêde dibe. Ji amûra bi navê dewletê ya xwe pê ve girêdayî li dawiyê yekdestdariyên dewleta netewe û desthilatdariyên tu fonksiyona wan nemane û hingî ji civakê xwarine nepixîne, girseya kerî û welatî ya bi temamî hatiye ehmeqkirin û tu têkiliya xwe bi civaka exlaqî û polîtîk re xilasbûyî maye. Ji amûrên îdeolojîk ên hêvî ji wan têne kirin, li dawiyê dîndartiya fonksiyona xwe ya exlaqî ji dest dayî, cinsiyetparêziya desthilatdariyê li tevahiya çaviyên civakê belav dike, miliyetgiriya wê ya hezar qat ji qebîletiyê zêdetir civakê bi şovenîzmê dixeniqîne, zanistperestiya wê ya ji bilî rêya kara herî zêde nîşanî yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê nade û wekî din armanca xwe nemaye, mane. Ji hunerê çanda îndustriyê ya hisa bedewbûnê û mezinbûna hisan dike meta li dawiyê maye. Ya jê re dawiya dîrokê tê gotin bi her halî wê ev bîlançoya şaristaniyê be. Civakeke bi yekdestdariyên medyayê di dinyayeke ferazî de bêhnçikandî û serkorî hatiye kirin, çiqasî bêreaksiyon were kirin bila were kirin, bi amûrên desthilatdariyê heta bi çaviyên wê çiqasî were kontrolkirin û bixin bin çavdêriyê, Pêxîrtengiya avabûn û zîhniyetê ya sîstema modernîte û şaristaniya dinyayê ya giştî 5000 salî û bi taybetî jî 400 salên dawî li nuqteya herî binî ne. Kapîtalîzma fînansê ya bûye hêzeke hegemonîk û global bi awayekî eşkere vê yekê piştrast dike. Dinya ku çerxên wê ji aliyê kapîtalîzma fînansê ve têne gerandin, bûye dinyayeke krîzan a ji ber pêxîrtengiyan diperpite. Armanca min pêşdebirina teoriyên pêxîrtengî û krîzê nîne. Min kapîtalîzm ne bi tenê weke sîstemeke xwedî pêxîrtengiyên dewrewî, weke qonaxa dewrewî ya pêxîrtengiyên avabûnê yên sîstemîk ên sîstema şaristaniyê ya bi pêxîrtengiyên dewrewî û dirêj tehrîf kiribû. Eger qonaxa pêxîrtengiyê di nava xwe de qonaxên wê yên hundir ê dijwartir hebin, pêvajoya niha pêk tê ew e. Ez wexta van diyar dikim divê ez bibêjim ez ji wan sosyalîstan nînim ku hê ji van pêxîrtengiyan li hêviya pêkhatina şoreşê ne. Pêxîrtengî rê ne bi tenê li şoreşan, li antî-şoreşan jî vedike. Jixwe ez teoriyên bi vî rengî yên weke pêxîrtengî, şoreş, antî-şoreş ji rastiyekê wêdetir weke hewldaneke retorîk û propagandayê dibînim. Ji ber ku ez dibêjim atmosfer bi lez li modernîteya demokratîk vedibe, ez tam gotinê bi cih nakim. Ez pêvajoyên pêxîrtengî û krîzê weke diyardeyekê qebûl dikim. Lê ez di asta wan hêmanan de wan nabînim ku rê li bûyerên dîrokî vekin. Xeta pêşdebir a gerdûngir demekê bi îhtimam ji teoriyên pêxîrtengiyê şêweyên civakan ên li pey hev ji xirabiyê ber bi başiyê ve diçin derdixistin. Rewşa berbiçav bi xwe vê teoriyê piştrast nake. Ev tê wê maneyê ku divê mirov hêmanên di dîrokê û niha de xwedî nirxeke diyarkerin di qadên din de li wan bigere. Alternatîfa modernîteya demokratîk bêtir encama hewldanên van lêgerînan e. Ez dema pêşkêş dikim ez neçar im tim û tim vê destnîşan bikim. Ez yeqîn dikim eger mirov xisletên vê alternatîfê ji yên din cihê dike nas bike, ev yekê hewldanên di pratîkê de berdar û xurt bike. Ez bi mîrateya demokratîk a erênî ya dîrokê ve girêdayî me û jê re gelekî bi hurmet im. Ez vê di heman demê de ji bo xwe weke xwerexnekirinê qebûl dikim. Ez bi tenê nabêjim min ders jê girt. Ez bi dîrokê bi xwe nihayê çêdikim û ez yeqîn dikim ku ev rêbazek e ku dest jê nabe. Her fikir û çalakiya serwext nebûbe ku dîrok niha ye niha jî dîrok e, nirx û encamên wê çi dibin bila bibin, ez heman dilsozî û rûmetê nîşanî wê nadim. Ji ber ku ez ji çalakî û fikrên bi vî rengî bawer nakim. Paşeroj û siberoj bi niha dibe. Lewma ez bawer nakim ku yê ya niha xwe ji hev dernexistibe û ji hev dernexe, paşeroj û siberoja xwe hebe. Ez derbarê rêbazê de van dubare dikim, ji ber ku dixwazim bi israr destnîşan bikim ku li medeniyeta demokratîk di dema rabihurî de weke xeyaleke serdema zêrîn a pêkhatî neyê fikirîn, ne jî weke utopyayeke derbarê paşerojê de hatiye tesewirkirin. Ya rojane heta weke pêdiviya kêliyan di fikr û çalakiyê de pêk tê, îfadeya manê ya şêwazê jiyanê ye. Ne yadkirina bîranînên berê ye, ne jî bi xeyalên paşerojê dilê xwe xweş dike. Ne afirêneriya kêliyan, ne jî rewşa hebûnê ya rastiyên ezel û ebed e. Mejiyê nerm ê xwezaya civakî weke cudatiyên xwedî kapasîteyeke zêde ya azadiyê bi awayekî yekbûyî heye û belkî di cîh de be ku mirov vê weke modernîteya demokratîk bi nav bike. Lê modernîte tê maneya serdemê, lewma modernîteya demokratîk bi awayekî diyalektîk weke qutbê dijber ê şaristaniyên klasîk dibe xwedî hebûn. Ji ber vê sedemê divê em ji bîr nekin ku wê 100% bi vê tarîfê re bikin yek. Çawa ku modernîzm weke serdema hegemonîk a kapîtalîzmê navê xweser ê 400 salên dawî yê şaristaniya klasîk tê tesewirkirin, mirov dikare modernîteya demokratîk jî weke navê xweser ê 400 salên dawî yê şaristaniya demokratîk tesewir bike. Xisûseke din a girîng ew e, modernîteya demokratîk li her qad û zemanî weke qutbê dijber ê şebekeyên modernîteya kapîtalîst pêk tê û heye. Bi ser ketiye yan jî bi ser neketiye, azad an jî kole, wekhev an jî cuda, nêzî wekheviyê yan jî dûrî wê, maneyeke ekolojîk û femînîst girtiye yan negirtiye, bi kurtî nêz an jî dûrî xisletên civaka exlaqî û demokratîk bûye nebûye, modernîteya demokratîk li her zeman û mekanî di hinavê modernîteya kapîtalîst de hebûna xwe heye. Muxalifên rastgir an jî çepgir bi şoreşê ya jî bi antî-şoreşê pêşî desthilatdariyê dixin destê xwe, paşê bi armanca plan û bernameyên xwe yên li wan fikirîne di jiyanê de pêk bînin, bi muhendîsiya civakî radibin û bi plansaziyeke navendî civaka bi hesreta wê ne hewl didin biafirînin. Ez vê rêbazê êdî bi tenê ne tewş û weke vegotinên propagandîv dinirxînim, ez vî şêwazî bi xwe weke lîstoka lîberalîzmê dibînim û divê ez bi girîngî bibêjim ku 70 sal jî di ser re derbas bibe, weke kirin û fikrên bi hêsanî dikare di nava xwe de dawerivîne û bimehîne digre dest. Xwezayên civakî jî weke xwezayên biyolojîk bi heman şêweyî xwedî şîfreyên genetîk in. Haya min ji biyolojîzmê heye. Ez dizanim mirov xwezaya civakî bi vê bipîve darwînîzm e û weke materyalîzma herî çor ji muhendîsiyên civakî re malzemeyê fikrî tedarik dike. Lê xisûsa ez behsa wê dikim ew e, xweza weke mejiyê asta wê herî bilind xwedî qabîliyeta hilbijartina azadiyê be jî, dîsa guhertina xisletên bingehîn ên avabûn û hafiza civakên dîrokî xisûsiyetên xwe yên xweser hene. Çawa ku bi şîfreyên genetîk ên heywan û nebatan tê lîstin, nebatên cuda û heywanên ehlî têne gihandin, em nikarin civaka jî bi vî awayî biguherînin. Hafiza û bîra xwezaya civakî, ev ji xwe bê sedem weke civaka exlaqî û xwezayî diyar nekiriye. Rêya guhertina civakî, bi bilindkirina asta civakî ya exlaqî û polîtîk dikare rewa bê qebûlkirin, Naxwe bi wê her cure rêbazên totalîter û otorîter asta civaka exlaqî û polîtîk daxîne, lewma pir girîng e ku mirov bibêje encam çi dibe bila bibe wê rewa neyê qebûlkirin. Xisleta modernîteya demokratîk ew e, sîstemek e ku delîl rêya rewa ya guhertinê vekirî dihêle. Ji ber vî cewherê wê yê sîstemîk, nirxê wê yê exlaqî û polîtîk bilind e. Tevî ku rêya rewa ya guhertinê gelekî girîng e, besît e jî. Her endamê civakê li ku dibe bila bibe û kengî dibe bila bibe, dikare alîkariya vê guhertinê bike. Hem endamekî, endameke wê ya yê bi bermahiyên civaka neolotîk radibe heta hê li gorî rêûresma civaka klan tevdigere û hem jî endamek yan jî endameke wê yê ya li Moskova yan jî li New Yorkê dimîne, xwediyê wê potansiyelê ne ku her kêlî alîkariya guhertinê bikin. Ji bo vê jî çawa ku vegotinên mezin û pîroz şert nînin, çalakiyên qehremaniyê jî şert nînin. Şertê bi tenê ew e ku weke rewşa bingehîn a hebûna xwezaya civakî divê qabîliyeta tevger û fikra exlaqî û polîtîk were nîşandan. Ez bawer dikim ku li cem her ferdî di asta herî nizm de jî ev qabîliyet heye, bi tenê divê mirov vê qabîliyetê fonksiyonel bike. Bêguman ez bi vê naxwazim diyar bikim ku vegotinên pîroz û mezin ên ji bo rohnîkirina rêya rewa ya guhertinê bûne malê hafiza mirovatiyê û tevahiya civaka dîrokî derketine holê girîng nînin. Bereva jî ji ber ku yekdestdariyên madî û îdeolojîk pêşî li rêya rewa ya guhertinê girtine, roleke mezin para van vegotinan dikeve. Dîsa bi heman awayî çalakiyên qehremaniyê li ser rêya diçe azadiyê nirxên gelekî pîroz in ku dest ji wan nabe. Ya girîng ew e divê mirov zanibe hewldanên yekpare yên civaka dîrokî nebin, guhertin wê di modernîteya demokratîk de pêk neyên. Rola rêxistinî û kesayetên girîng nayê înkarkirin. Lê heta nebe malê çaviyên exlaqî û polîtîk ên civakê û di rêya rewa re derbas nebe, wê ev rol zêde maneyê îfade neke. Heman xisûs ji bo şoreşan jî di cih de ne. Guhertin weke pêşketina civakî nebe malê çaviya exlaqî, polîtîk û rêya rewa, divê mirov wê weke xwebûneke xwezaya civakî nenirxîne. Civak nayên afirandin, pêk tên, têne jiyîn. Bêguman jiyan hemû ne wek hev in. Çawa ku jiyana bi azadî, wekhevî û demokratîk heye, jiyanên di nava koletiyê, wekhevnebûnê û dîktatoriyên mirov nikare xwe li wan rabigire hene. Belkî jî hê zêdetir in. Modernîteya demokratîk îfadeya wê avabûn û zîhniyetê ye ku di bin tevahiya van şert û mercan de bi hemû rêbazan dixwaze jiyanê azadtir, wekhevtir û demokratîktir bike. Di çarçoweya modernîteya demokratîk de bi qasî rakirina kevirekî ketî ser rê bi nirx e, weke rêya bi tenê ya rewa ya guhertinê ya mayî pêkanîna şoreşê jî bi nirx e. Li beramberî vê rizgariya îlahî jî sofîtiyeke kolewar a çarenûsperest jî di heman çarçoveyê de nayê fikirîn û etîk nayê dîtin. Li ber rohniya dersên em ê karibin ji têkoşîna demokrasî, azadî û wekheviya 400 salên dawî bigirin, divê dema pêxîrtengiya avabûn û sîstemîka hegemonya kapîtalîzma fînansa global de ku em tê re derbas dibin, em dikarin modernîteya demokratîk bihêz bikin û cîh bi cîh bi jinûveavakirinên qehîm wê nû bikin. Ji lewra li ser şaxên sereke û bingehîn ên modernîteya demokratîk ponijîn û xwe rohnîkirin wê hewldanên me yên di vî warî de serketîtir bike.